Ku dabûnerîtekê salane berdewamîdan bi dabûnerîtê bav û bapîran salane xelkê bajêrê Amêdiyê li êkê meha Eyarê qesta geliyê Berê Sîlê dikin ji bo borandina demê xwe di nav siruştê ciwanê Berê Sîlê. Ev sala jî bi hezaran hewelatiyên xelkê bajêrê Amêdiyê sercem bajêrên Herêma Kurdistanê û Iraqê pişikdarî di vê seyranê de kirin û beşdarbûyên evê seyranê xweşhaliya xwe li hember hatina êkê Eyarê dene diyar kirin. Gelek xweşe bes rastî çêtir e. Tayara çi xweş tê nehêla mirov tirsî di. Belê bi xwedê pa ha giriya li hindiv serê te hemo donî jî modê kî bê tê ne. Erê wala heke bi xwedê gelek xweşe rastî. Ez bawer dikim ev kevn yanî ji xelk her tota sêronê ser wextê poşoy. Yani gelek sehbetê poşoyê ten ku ser berê sîlê ne yanî totne sêronê. Bes tehdîden ku êkê eyonê ez nizanim bu çi êkê eyonê ye bes Ez bawer dikim yanî xelk berî wê jî her dihatin. Cihê destnîşankirî yê xweş li vê deverê hene û hemî ton nevêre û şevot mo nevêre û hemiya vêk re şehiyan dikirin û berîkane dikirin û yanî rojê xweş dibûrandin bi vê helkeftê. Na wala her êkî dabûnerî tê dixuyê ten. Xwedê her duk dixweşin, her duk aîle ne. Evo seyronoş mi cem tênî. Yanî ku berî nûke jî hêşta şar ene tote vê dirke em piyo totîn şevekî du şeva em dimiyon em nedimoyne li vêre yoruz. Me seyran li vêre nedikirin vêre sergelye em çûne silav serkonîko em li wêrê dimoyn şevekê du şeva em dimoyne li vê dirkê û duheyne bixwarê. Meselen şeva êkê duheyn û şeva duwê do mînîn û şeva piştê îngî de xor kevîn çîne xwarê. Yanî seyranê dixweş me dikirin me dehol û zirna gel xwe tînandin em heval vê keftîn me gelek xweş bû gelek gelek. Xelkê bajêrê Amêdiyê beriya hatina êkê bi çend rojan amadekariyên xwe dikin ji bo gêrana seyranin û zorbeya hewlatiyan bi şev li seyrangeha Berê Sîlê digel xêzanên xwe demên xwe bi keyf û xweşî diborînin. Îsam Ebdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.